Me nan çêdikir, me hevîr dikir, me çûne çola. Erê wela ne weke niha bû. Xesale nebû, tiştek nebû. Me cil şiştin me çûne çola, me nan tenûrê çêdikir. Ev wexta tu keçik vê mehê de ku çi hazir tê kiriya ji bo na kelandina savêr yan jî hûn saverê hazir dikirin? Wela me carna dikelênin carna hazir dikirin. Ê em dikelênin jî em ardû hazir dikin û em beroşê tênin û zarok tên û ê ku ji wan tê dikelênî ê ji wan nayê feqîra ê hazir dikirin. Erê wela ê em du nefsa tenê ne em nakelênin em ê Wexta we dikelan we çilo dikelan? Me dikeland me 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 teneke tişeax dikirin, me sîtla xwe danî ser û me av diberdayî, me germê xwe diberdayî, me agir dabin. Û zarok dihatine dora me danûk dixwarin û erê wela ev wexta. Ev dibêjin genim in heye ji savê re qenc e, hin heye ji savê re neqenc e. Genimê qasî ê savê re. Germê qasî me carê me digot hinka digot helebî hinka. Ê qasî ne ew dibêjin ê qasî ê li bayî gir. Ê meksîkî nabê savar. Erê wela em bêjin ga dikin û em arî hev dikin û ê karibê ji xwe re çê dike ên karibê jî arî hevdû dikin. Erê bi xwedê. Yanî hê kelandina savêr li vî gundî heye? A a heye heye kelandina savar li vî gundî heye aşik tê. Erê bi xwedê aş tê devê derî me nebiriye ti dera.